beşa mêvanê me berdewam bikin me got ev hefteya parastina jîngehê bi taybetî îro jî ji bo roja jîngehê hem jî me got heşteka îro dünya ortak evimiz ango cîhan dinya mala me hemiyaya hevpare dibe em xwedî lê derkevin ji bo ku di pêşê rojê de ji nifşê pêşiya me re ji zarokê me re em tişta ku herî zêde bihêlin mîrasa herî zêde ku baş em bihêlin dinyayeke xweş û paqij e em lê xwedî derkevin ew qasî wê baş bê. Mêvanê ji alîkarê Müdûrê Hewîrdor û Bajarvaniyê Diyarbekirê Mehmet Nezîr Ekinciye em ê bûyîrê li ser vê meselê biaxivin zana jî bîstikverê behsa wê tesîsa ku li Diyarbekirê hate avakirin çawa ji çopê ji bermayiyên sıfır em bêjin ceyran wê werê hilberîn em ê bi hûrgilî van hemiyan ji mêvanê xwe bipirsin ji xeynî wê parastina jîngehê çawa em bêjin di herêmê hişmendiya wê zêde dibe em ê jê bipirsin ka werin bi hevdûr em dest pê bikin ev roja xweş îşallah em giringiya wê ji mamosteyê xwe bipirsin û bi xêr hatin mamoste. Sağ olun, spas dikim. Min çawanê hûn başin rojeke gelek xweş e wisa pir bi kelecanin mamoste. Xweş e çünkü îro roja me ye. Rast e roja jîngehê Pêncê Hezîranê ye, roja cîhanê ya jîngehê ez pîroz dikim. Li hemû kesî îşallah Hem li herêma me hem li cîhana me pir rojekê xweş e hetana ji bo cîhanê bû hefta berê Serokkomar bi rêz Recep Tayyip Erdoğan bi genelgakê yek ku û heftê mehê kir Türkiye hefta derdorê. Yani ji bo me jî pir xweş bû di vê hefta de em hinkîva ji dengê min jî belê em pir betilî ji roja ewilî de heta îro pêncê mehê em sade em ji bo vê derdorê me hinek etkinlik me çêkir. Hem ji bo komara me pê bihese, hem ji bo xelkê me Diyarbekir pê bihese, hem ji bo sade nelcem me li temamî Tirkiye vê roja xweş e bi etkinliga jî dewam dike. Ve mamoste sinek bahsa giringiya ve hefteye bikim ji temaşevanare. Rastî hefteyeke pir giring e lewra wê îro jî li Kızılcahamama ma paytextê Enqereyê ji aliyê AK Partiye ve kulüwe derên hadi kampê de ne wê starta wê werê dayîn li 81 bajarî 81 milyon dar wê werê çandin. Hem jî wê gelek em bêjin welatî bi bîsiklêtan, bi sporan, bi çalekiyên cuda wekû mêvanê min got li seran serê Tirkiye çalekiyê cuda wê wernek kirin û ji bo ku jiyaneke xweştir em bikin em jiyaneke dinyayeke xweştir bijîn xebat û çalekî wê wernekirin. Dîse ev projeya sıfır bermayî hinek ez behs bikim. Di sala 2017 de ji aliyê xanima Serokkomar Erdoğan, Emine Erdoğan ve bi pêşengiya wê dest pê kir û niha li hemû bajarê me bi rastî wek mînak me behsa Diyarbekirê bikin ji xwe îro gelek tiştên hêja hatin kirin her wiha Emine xanim jî dîse pirtûkek dünya ortak evimiz weşand û danasîna wê jî dîse li Serokkomariyê li wê derê hate kirin bi gelek kesan re em bêjin gelek xwêza hezan re ez ê niha jî behsa Diyarbekirê piranî mêster Diyarbekirê herin lewra li herêmê hişmendî çawa çê dibe ez dixwazim behsa wê bikim mamoste me bîstekberê bi hevalê xwe re maxivîn li wir tesîsek jî hatiye ava kirin ji çopê nêzî 5 sala pirsgirêka çopêya Amedê li wê derê wê herêmê hebû. Bi saya ve projeya sıfır bermayiyê em bêjin hem jiyan xelas bû jiyana xwezayê hem jî hilberîn tê kirin. Ev proje çawa dest pê kir ka em ji we guhdarî bikin. Hûn betilîne em dizanin em ê jî hinek we bibetilînin. Îro ji bo me jî pir xweş e. Îro pêncê Hezîranê de di heştê û yek vilayetê me de bajarê me de di aynê saetê de birêçûn heye, yürüyüş heye. 81 milyon 81 milyar gav. Aynı anda bir gişe behevre ve devam kıca biri persi ve de sala 2017'de pireka Serokkomarê me Emine Erdoğan ve proje vekir sıfır bermayî. Yani bir proje olarak derket ancak jimera bu felsefe. De heşte yek bajarê me de dest bi vê proje kirin
در دیاربکرده مدنا بتون قروم خوده ناب دایره خوده مگبا گشاکر م توپلانتی م چکر م توپلانتی ده مگود ایرو در بازار ده و قرجا درد که وانا نچوبه çünkü gerek em ve çöpa em jevde vakatine. Plastik ayrı, karton ayrı ve ayrı ve ayrı ve ayrı. Mele nari çöpa me bizibil tişki kemani ma. İja Diyarbakırcı seri 30 salı C çöpa ve tüne bu. Tüne bu, C tüne bu. Yani ne dedi? En son cikime hebul aliye qrej dağı سری 30 سالی راست کله روزی 1000 تونی مداوت ویدری. جوی 1000 تون چوب چاکه دکتی آب جد نسلی دکت بنی اردید آب ما پاکجی قریش دکر. بیناوی در دورا ما راحسز دبو. جبروی هاوی دوماناوی هوا و دوماناوی سر باجر چه دبو. Hava me xerad bu, xirêj bu. Me gwa me çer bike 2 sal berê waliyê me dest avê ser. Gwazê li vê dirê ez ê projekê vekim hem ji bo sıfır bermayî ve çopa çünkü çopa Diyarbakır rojê 1605 ton dertê. 1605. Rojê. Rojê. Çünkü hüvde hep qezayê wê ye. Lman qezana jî cê çopê tune rastgele davê ji çünkü cem dora me derbas dibe van cê millet cê gundê wan e nedibû me gwa me vê proje vê xelas kir. Vê proje me dest avêtê Bakanlığa me jî Çevre Şehircilik Bakanlığa me jî destek da me cî dawan ja proje ve kanç sal kima. Pişti ve proje bu kadar roje neziki 14 megawatt enerjiye bedan ve enerjiyi deru dora gundiye me elektrika vane bavay ki başlıyor resmen. Hakkı proje em be 30 milyon perime çube 4 sala de xo xelas ki. Beringa C ve çopa Mehmet da C zede dıgırt. Jana dve ve garandına çope de plastiku, kartonu, kutu emvana C ve karını ve o çerde be çopa mecik kemde be. Ve çakke kemde ve cici kemde be. Raste. Peki mamoste gelo dema ko ev çöp ediun berhev dikin yani jite berhev kirin ev hişmendi bige welatiyara çebuye em bejin kağıtta, plastika, cama jehev ve dikkatine. Ya bakanlığa medvedre de yönetmenlik evi yani. Dibeci bir işi gerek hungori kanunu bakın. Ya Nav Diyarbakır'da neziki 5-6 hep tesise mehani ecmer lisans kendine, izin kendine. Ve izna bıçağı emcer dibeci tehlikesiz attık. Ve çi kartonu, peti, vane, naylonun, vanayı. Vana deve malede ya döndür kutuya çöpe de vana jevdü vedgarini o debe cehu o vanacı roje mehecareci jmerdi beji. Jmerci debe ve mehaku top gri. Mehaku ve karton hakus, mehaku plastik mehakus. İcaz ana debe drede hnek feri bimrehiye. Debe proje hatta na buye. Me çok az xelas kiri. Neziki 3 milyon 362 hazar kilo me attık ve garandi. Erejvra attık cam. Van camı attık. Cam dışke davejin derbe. Me 8708 kilo me bana top kiri. Nav derbede. Metal. Hesin mesin bana. Ne nodu 8548 kilo. Yani nodu 8 ton. Na vedre de dve sıfır attığı de sıfır bermayı de tişki daha önemli hey, daha gring hey. Rune mali bitkisel, rune nebati
لمالی دقیقی تو پتاتا چید که تو بیا چید که نیه دمینه به رون ام چرد که ام دیرک ام درجین لوابو ام دیرک درجین بیا چرد به دوام بوریانا ده هر دیره دناب قنال ما بلدیه و قنال امری و 5 سال به 2 سالات لیل در که تقیا دویاد دیسه کدنا بنی عرده آواما پاکش دیسه خرابو. İcame viyajı yönetmenlik dise derket. Bitkisel atık yönetmenliği. Ma goti bütün dise firmayı mehne. Ma izin danuan, ma lisans danuan. Ma goti gerek hun sitaya, le mala. Hun bir atık bir runi hun topke. Bana ji kutiya xudatin vedri. İcacı bu kefa millet vere. در bir runi top dikke deterjan kedi doğan. Hediye kedi doğan. Ya jembe 5 kilo perij bu 5 kilo top kırbe dibe aştara 2 litre az be yağadım te kefa hem gelti wala fiyati kefa pirekate saz pirej bana. Ya dom persijwara mgo başka çiğdi doğan, goyacağım önlü gadı doğan, pireka. Tabii pireker ji per önemli Mandistan'a. İca hani meviyacı topkiri, ica de ve sıfır bermaye de başlığı adını tabii bir atık motor yağı. Bana motor, tudar araba makine yani tiştana. Tudar yağı ve degiştik. Tüvedge, tudar bana çardık. Lündür sanayini dibiziftan dışavutini. Viyajı de jibo ekonomi ama Türkiye pır gringe o kazancak ji başı hem çardık hem der servan hem de viya naveci viya tekrar bide geri bide fabrike me bira fabrike me dise vegarini viya jibo ekonomi ama ica jivar me جبه صفر برمایده حتی نم 3 میلیون و 306 ton me atık ve garanti. Yani tesise Diyarbakır'a başta habite nusa fiyat yemamızdı. Me izin danuan. İşte ana bakanlığa eser sekini ve kira kedibi tabi yönetmenliğe mehane, belediye mehane, şarederiye mehane van emcerdi bezi mahalle böcekleri. وانا في دستي وانا سبت هنا وانا الكوجي تشوبي هبه وانا او توب دكن وتهر دبيان تسيسمه وان تسيسمه جي كلاوان شمال قيد كد دفتري ده سري مهجي ديرك كبن دور bilgisayarım ve دبيش فلان şirket falan tesis hakkı ton, hakkı kağıt, hakkı plastik ve garanti. Emici viyajı dışın bakanlığa meci icamana lenarı zibir sıfır bermayı mana goş proje derken bu felsefe. Döndür malejnarı, gedemem dünarı, dule camdışki hemen dıkı nav poşet ki dibece veya medin berde vederi veya dönüşüme veyi. Çünkü van dönüşüme van pır önemli. Mesela ebe alemyon. Bana hem kola mola vedkhun hem direkt daveş. Bana döndür ekonomide jistedi nodu penç deve garandın. Nodu penç. Yani acilece ki pır başladı. Yani am dibe sıfır attık bu tema sıfır bermayı tamamıyla be kabul kırın. Çünkü anam go felsefe gerek hem devjvan günü birlik van petana berdim bardağa. Bak iskanam devje berdim. Öyle demeyeyim cam müdahale. Bana derin çünkü naive garandın. Dikabe nav çopi. Der nav çopi bana derlener dibe ve naive garandın dura dibini cici zede digre. Bu zirarek amazın ciddi dxozay da jizu nay ondan abi. Tu der ki jan tesiye tu der ce tatile tu der ce bahri tu le pipe destevandan. Bana naive garandın. Bana kullanımlık. Yani cerketu bekartine tu. Evet tu davej. Ve doğayı devan işte ne dedina ve tabiat amede 1000 سالی جانا خوبت گرینه جانا 5 سالی دا خوبت گرینه بلکه ده برنامه دنیا ده جهانه ده جانم دبینه ده بیجه
hinek plastik nizal kija adayı hatı ditin. Rasta. Belli ki le nere tariha serdi nere 5 sal beri xavetina bahri. Lewra zû bêjin tune nabe. İja de jingaha roja jingaha de îro Türkiye'de jî pir etkinlik heye. îro ji bo haya gel jê hebe ji bo vê proje temamîle arta têk heve nav bibe felsefa gel gelek etkinlik hene. Cana bi bisiklet amaca bisiklet çiye dibêje em dev ji vê karbonê berdin, dev ji ereba berdin. Em hinkî em bi derdora xwe re bi vê jingayê re em hinkî daha bax ve baş bibin. Çünkü cême ev e. Başka cême tuneyî. Jiyanek dî tune Jiyan başka jiyanek dinê tuneyî. Gerek em bahrê xwe temiz bikin, gerek em ava xwe temiz bikin. En serê sıfır bermayê de en çê giring gerek mere dev jî israfê berde. Belê rast e. İsraf. Çünkü se her tiştî tu de her berîng em diçûn marketa alışveriş merkezi ya me di kulak tişkî kirî me sê poşet radiştî. Ana bera poşet bu pere bakanlığa me desta ser ji sedî not millet dev jê berda. Yani herkes xwe ji malê tîne, Ya ji malê tîne partînin ya jî yekê tenê distîne. Dinê jî ji bo millet alışverişa nestîne me evê şeffaf vanê zirab me kirine mîkrona wan me kêm kirî ki ji bo 2 kilo nexê 2 kilo têxê di teqizatin diqete. Ja ji ber wî havî dev ji we jî berda. Ja me got beelme fîle. Me got beelme van tur. Türkiye beri hunçu suke ya hunçu pazarı ya çun be çantaya xub xor bibin. Turê xub xor bibin. Bila hemen xwe bîrek çantayê me heye bila yek çantayê me de be. Çi qezanca wê çêbû nêzîkî 2 milyar qezanca wê daha zêde bû. Bê roja li gazetê de dît 25 milyar qezanca wê merhatî. Çünkü tu ji bo avê bardağê tu dîse bike bardaq 3 saeta gerek tu bişoğule. Gerek 3 saeta tu enerjiye xelas ki. Gerek tu vê hamada wê her ji doğayê bistîne, ji tabiatê tu bistîne. İja heta ji we bistînim bikim cam vê azê vegerînim dîse ji min re qezenc. Belê rast e. Ev hem ji aliyê enerjiye ve ji aliyê em bêjin ceyrana ku wê werê bikaranîn ve kesê ku dixebitin ve ev heme tabî qezencek e ji bo aboriya Tirkiye em bêjin. Peki mamoste wek kesî yani yek kesî em bêjin bireysel tüketim dibêjin ji bo ku em vê kêm bikin ev hişmendî di nav gel de zêde bibe em çi bikin wê baş bibe yan jî em çi bêjin ji bo gel ku karibin ne wek projeyek ya wala projeyek hê ka gelo serim ana wisa nabêjim lê li malê em hê jî çi bimînin. Em çi bikin wê baş bibin? Yani ana ji bo bireysel ji bo gel ji bo tenê ew bike dîsa ana bakanlığa me ji bo vî hewî jî yönetmelik derxistine. Böyle proje hene yani? Erê proje hene. Îro proje aslında gerek îsal heta bi 31 Aralıkê gerek bütün bajar, bütün belediye tek heve veya em jê re çi atık getirme merkezi. Yani van bermayı ve garandını em jêr dibêjin gel ji mala xwe de çopa wî derket çer bike direkt derkev derve li wêrê li her sınırê şarederiya de heye. Lê binare bi va cê merkeza bermayê heye. Eğer vê bermaya xwe bavê wê dirê. Bavê wê dirê. İja li vira de bir serê peyvê de te tişkî got ji bo vê kompostê. Aslında en giring ew. Kompost gelek kes nizanin fazim em bahs wê bikin tişteke giring e em li malê jî dikarin bikin bila mamosteyê min behs Malê jî bike. tê kirin û bi tesî jî dikane bike. Tabii hem teknolojiyek giran e
hem jî bihayî hem jî erzan yani em çavî bêjin yani bi Gor nêrînî em bêjin. gorî cî îrovan tesîsê me ya loqontê me em jê dibêj cê aşxana cê qurumê me cê nan çê dike bana ji bo vê kompostê pir girîng e. Bi çavî zaten di sıfır bermayê de normal di nav gel de em divê du qutiya tenê dîne. Yek em divê vê a bermayê a kartonayê a camayê a kağıdayê em adinê ji dibêjî adinê rastgele dikane bavêj. Ama di sıfır bermayê de nêzîkî 12 qutî heye. Di navan 12 hebana de karton heye, kağıt heye, cam heye, alüminyon heye, pil heye, elektronik ve telefonê me xira dibe, cê batarya cihaz heye. Cê em jê dibêjin daha girîng tehlikelî em jê dibêjin vana giş hene. Qutiyek jê zibê kompost. Malê de xwarin te çêkir katê çer bike tê pelû pincarê te derket. Tu ya bavê nav çopê bîn dide. Tu zatên berdevê derî di nisil erdê. Dîse bîn îja van kêzik mêzik tê ser. Nexweşî çê dibe. Tu çer dikî ja me got di vê sıfır bermayê de vê kompostî gerek hebe. Ya hûn kanî di hundir baxçê xwe de hûn çêkin tişkî wa biçûk e jê dibe verê vanayê têx nav binê wê jî hinek kayê dixine û di roja carkê wan nav hev dixe ji bo zû xwe xera ke. Ji bo nava xwe de xera bike. Xwe xera dike ji pelû pincartiyê dertê. Ja hinek bîna wê heye. Bîna wê jî tabî mere di nav sîta xwe de merenkî dîn aliyê taldekî erênkî bira dûr bi. Sê çar roj diqede xweyî ja dike zibil. Xwe kir zibil ja tu nehewcî tê nav baxçê xwe de tê Ji delawên wan gübreya mübreya bistînin newsa mamoste em bêjin sentetik wêna bikarin di çîçeka de em bêjin tiştekî kucê dikin de bikar bînin. Erê bi vê roja Emine Erdoğan digot zaten sıfır bermayê ewlî kulliyê dest pê kir. Belê rast. Divê serê sê roja hîn çopa kamyonê nehatî kulliyê. Erê çünkü giş vedigere piştê vegeriya çima çop kamyonê were. Anam got ya Diyarbakır 1600 ton dertê. Erê 1600 ton ne tişkê hindik e. Yani derkê wek Diyarbakır da ne kême. Vê dirê de nêzîkî rojê 5 kamyon bi hev re dihere davê wê dirê. Vê çopa avê wêrê nisilî ket binê erdê. Ja ji ber wî havî vê sıfır bermayî tune be ve wan gundiyana gişê were derê bürokrasiyê derê waliyê bê em ji bîna ketin. Em ji van mêş û kelmêşa ketin. Em gedê me giş nexweş ket. Belkî ana bernamê de te dît rêda cê davê ji di borî di binê de ne veya zaten vê çopa tê metan gazî dertê. Metan gazî xwe di nisilîn çünkü metan gazî gazı derkê xwe dicivîne. Yani cê kêrê xwe bibîne xwe dixivê dirê. Bi boriya dibe wê tesîsê de rojê 3 megawayt enerjî derdixe. Ama em bê veya tune ba dîre di binê wê dirê de metan zaten çavê xwe digerîn dibe kêrê ez vala biger ez xwe têxme. Hewê xwe têxsta di binê gundekê de xwe biteqandane. Xwedeneke ev jî bobelateke mezin e yani. Çend sal berê binê erdê xerab bû. Jana bi boriya vê metan gazî boriya der tesîsê ava di nisilê di binya wê de arıtma tesîsî çê bibe. Li wê dirê ava êwer wê dirê tekrar wê ava paqij bike wê dîse bide tesîsê cê qediya ser wê mebrankî naylonkî bavê ser li ser wê axê bavê ser û ja me dîse dara biçîne tew kes nizane veya çopa 5 sal berê Diyarbakır. Cêkî xweş peyda Cîkî xweş ana berînga te mereş cûkan kay bi çavê dirê va martiyana. Ana bûyî gulî gulîstana xweş bûyî.
والله هوالي من نشاني مدام جديد پر باش بو ما مستبطايبتي وبحثا بيلاك رس خواز مجي بحثا بكم تدي براستي بحيانها پر ما بالداري يذكر ما تافيت تشوبي جبوكو ام بيجن ها او بيلتين دانها فيديك تشوال لخواز زايد بي موجي بپرسن لورا دناف خوازا زو تونه نابن انا döndür de ve sıfır bermaye de bir ciki gring yani ci hoş tigre jiber ve habi me de ve bermaye de magoti hune pila hune stobuk ama firma pilahi tap emcerdi beji tap şirketi heyi döndür Google'e dem şu an ve tek kavne ya jem numare em dedin em de ve top kır ve firma C kargo kidayı goti be pere huner teslim bıkı nave hubde teslim cevbide cevi pila derre tekrar vedgarre İşte bu van plana tekrar be ve garandız bu ekonomi neziki 8,000 litre av و 4 metrekare C ardi em de hafzine. Yani em kazanca em karamet teçevdi be. Tekrar da ekonomiyi tekrar vedgarine. Ja hem doğama pe halastı çünkü pır tehlikeli pil. Dündürde kimyasalat de yani dündürde tekavündür جانش نیست که باید تاپن تلفنی متشتیم. دیرک جاره. دیرک جاره. جبری آوی گرم مره پشتی قدیا مره دست یخ پینک. دیرک مالا مره جیب دندر مالی دبد امر کوبجی جی کی مره بیویا جی پیلایی. مره جگدی خوره بیجی بنه پیلان دست یخ پینک و دست یخ نده دوی خو. çünkü döndürde ham adavi çi قادی ممتدی چینکو تدهی گلک ماده ورا گران که دور طبیعت ده پر گرینگ بله راسته ام بیشتر بلا تماشاوانجی دیسه بالدار بن پیله خوش ورشونده نکن ناف چوبه ده بنیرن ماموس تیمجی بحث کر ماموس بحث آوی بکن هنکی دادی ام فراغ دشون ام دنان خفرچه دکن یا جی ام دسته خودش ام هم مسلق حیات داویه ودکن آوامج کیم دبی هر سال جل سر پر نوچه جی درد کن شکر ایرو ای سال ببارن باران و برف زیاده باری دبی کو آو هبلی بالداریا آوی ام دنام geldi çavazedek. Yani ایرو zaten debe سردیسه چه بیبم zaten debe sıfır bermayi. Raste. Got ya bu felsefe ne? Çünkü seri bermayi de temel abi em devci israf ederdi. Özellikle veci av. Av pır önemli, pır gringeci bu ne sadece bu cihani. Cihani de gelek velat be av, sala baran abari. Tamamıyla kış be aliye be avuni hemen haram de bernama dedim yine. Seri düşe sala döndür Türkiye'de bela de ve kuraklığa da baran bela ne bariya, berf ne bariya, gele goleme had mı çıkandın? Had mı çıkı? İro em bine dise ser Diyarbakır, İro Diyarbakır avcı ki germe, de hereme de ciki germe. Canahi ziftana ve pır zede derbas, canahi ziftan tünne, sala tünne bizi avcı keme. Çünkü ava Diyarbakır, Lündür Kazama Dicle'de, Baraja Dicle'de nav Diyarbakır. Jinav Diyarbakır'da 2 milyon insanı ve ava luan dıgarı. Bela dıbe. Pişti bela bu. Em ve ava ve zahmetam tine hatta nav bacir. Em dirane fırçadı ki 5 dakika muslugeme vekiri. Em yani iro tamamıyla israfı. Tamamıyla dikevi israfı. Der doreme kış mı çıkıyor? İro çünkü ve israfa sade neser diranu fırçekirini. İro de nav jotkari ji kış ava hoş bine arde derdik sondaj leyakstini. Tabi sondaj de
سد دونم عردیوجی هبه sondaj کلید خی آب 500 متری دوی آبی درد خی سالا باران تونه به آبا بنی عردیج دمنچقه جبو آبا بنی عردی تجابو گرگ جبارانه جبرفی بنسل کی بنی عردی اوش تونهی و چاکه تونه به قراقlık icaz ziyade de be beringa 20 saat beri 10 saat beri me cana did belediye cana anons tıkırdı go emiro 3 saatan kahve bedin rokem dedin rokem nadı belaçi çünkü av kıyma keskine dikir Hedi av terina ki terine dikir ha beriyor abi gerek kelime israf nek ve abi av jibome pergring İnşallah baştır inşallah İnşallah bejin nav gel de efhişmendi ve ziyade be mecij gel persi ma mustaka gel jihej khoizay jinge hena anna min halu wango dari bikin ma perskir ka gelo demam khoizay be parizin de bem çebikin angelo hayawaş khoy parasne hay antuneye em bejin u jarak edeceğim hişyar bikin şikere ma khol jiyane le jinge hem khodi der kevin inşallah ve baş be kan benerim bersi ve oçin گلو انسان گو چفره خو بپارێزێ محافظه بکێ قۆرمیش بکێ چ خاصی مهمه گرینگە çevre halوya çevre hayat demek hayata çevre bqas hayata insana önemliye jiboni go yek çevre xo qorumiş bike yek hayata xo qorumiş dike xozaya doğa emanet ejmara çawa kalkema bavema cama jmara heliştna gerek amji zaroke xora u jneviye xora behelin ber venaki gerekli mühima. Yani jbo peşiş bu arda xo hani paxış behele jbo insani de jbo hayvan jbo doğa yani jbo hamutşti yani neçte ki zahmet neçte ki zara gokta gomero çopa xo hani baveje yani her deri ev kutiye jbo go çopa haya geri dönüşüm u normal yani insan go çopa xo baveje hiç ولو نالوت الدنيا يعني بقاسي والله زحف مهمة تمزلك زمانيا قرا قوم بكن قوم نكنجي حمد رناف شوبيديا مامي تبكن قرا قوم تمزكا خوش دسيخ برندن والله متقاس دوراخ وباقش بيلي وقاسي باشا د إيمانا ما دش خو تمزك ونمليامو ما ملطي ما خو تميز ناقرن چفران هاكي قلجاكا إنسانايا چخا چفرا خو پاقش بهله جواره باشم چما مثلا من بجم به ابو اکسیژن دنیا یا ناکه حمل لو چفرا سالمشتکی چخا گوه بدنا ناکه ولو جواره باشم والله قال كي باشا انسان رج باشا جبوني جو انسان جبوني جو چفرا و نكلي بج ما جو ميكروب انكله جبوني اچما قال كي قنجا چوبيد بابجن نظاملو نارجن صنع حيواني ملوتين دراجن تخونجا ولا قال كي سالقصزا جبو ماجي جبو حيواني ماجي زحف باشا جبو حيوانا جي جبو دغاي جي مهو تشوبا خونا بافي عادي چما هم zararı de hayvana hem zararı de doğaya venake küresel ısınmacı etkilenmişti be. Peki bugün çevre xo paqış helin u çi xabar etdim. Beli em çevre xo paqış helin وکه گو تیزانین ما شانوکه مامۆستەرە ئانی بوو گرێدایی دوێ دێژی مەش تەمەشەوانی گۆ هاتن هەمیارەجی مەگۆ ئیسرافە گونەها نەباشە وش هەمیان مش کوژیان طرفیوە بێژێ نەباشە اش بو گوت بێژێ ما هەرکەس فەرقلیە نام تەنێنە ناکە گۆم تەمیز بکەن ئێدی لەوتێنن گۆمتشکی بێژن واناکێژی ئێبێ ما سۆڕناتێ ما نزان چییە هذه على كيف جوان هاي ايجوش تميز ذاته كسني كارت شتاب بدور بيجي ايجو معاتبين والله مو يعمش كمان ما بياكيد ام çevre yani ego mesela biz amulu örnek almıştık mesela mazın jiten arbede çağrı ve troyed babeci ma va xwarze çop hayatmat nabaji şopi gerek şini yeşini gerek ya gödere şini be çünkü avji canen avji vaka insana geleki önemli fedavi hayat çobe Avrupa sistemi be çiloya bone çavaz marita çağrı gena ve jarde gerek le virji çevre xoyak kudebe yak kudebe çevre xo temiz bigre و چوپا خو ناوی جارده
و إنسان را تميزك باشا يعني بأقلك إنسان ولا ناك يعني حمود بيجن يعني أوج تابجن أجز بابجن ما يشبه يعني ولا تكن نابجن شبه حتى جستم تم نابجن جانا إنسان حاليا مهود بابجن اللي حتى جستم هوتي أم نابجن تاج دستم تاز نابج مامو ياو مثلا أختي وشوفك تكبد استمد عم تعبين وشوفي صار تشوف لحمد بري هاي أنا دولة الدنيا حمد بري إنسان يعني تبي جهب دي بعد رام دبري خو باقش كي مثلا سوق عقل خو محلي خو تبي باقش كي گورا هرکس بیعیشید کی یعنی پاکش دهره دورا خوا مخابن حمی کسی بیناکی ناکی وقتی گو حمی کسی ابناکی کربانا نها ابن خوشیجی یه حالو چه نبوبانا گورا من يعني شبرا خود ميزن من قلب تشوفها هنك جهانا نابج هنك جهانا دبابج يعني او انسان شغل گورا انسانيه وجارنا زيارة تينه وجارنا أراكي خزوان عينه. گو چوب دورام هب از بجمز براش بافج چوبه. و ما چوب دور به از بجم جینا راجنی. ولو گو هناد دفراجي هيا ويقولوا چوبه تعويج عرضي وچوبه تعويج تناكاويج هيا ولو ورا انسان دقشت. لا والله ناهله. شو بجمع ما تبيع بجنا عردي. تبي أوي باقشك. قوام ببيننا هم قبول ناكن هم تام تغيدين شي هم قبول ناكن يعني بأقلك إنسان ولا ناك يعني حمود بيجن يعني أوج تابجن أجز بابجن ما يشبه يعني ولا تكن نابجن شبه لا والله حركت ناكل شو ما نزانم دبراي ولا دبران مش نابن بله اینها به الاستودیو به میوانی خوره به آلیکار مدیر هویدور باجروانی دیاربکر ام لسر هفته جینگه د آخوم راستی مجگه جی پرسی گاجی حیاج دستمته بیجی ام هیجی خویزای و جینگه دمینن لکا چه پروژه تنکرین لدیاربکر به تایبتی زیج میوانی خو بپرسم ما مستجبو کو من حال وا گهداری کرده دید به ولا جمره د بیجین و چجیده چماون تقدیم ده بن نظام چوپه چماون د بیجین دمات بیجین چماون تاویجن اجبو کو اف هشمندی زیاده به پروژه کندکن پروژه المکتب باج بو خونده کارم پروژه بچاوایی هنه هک هبن استخوازم جوال گهداری تغییر روزا جنگهی هفته کم دوام دکن یعنی هم هفته که یک مهده حتی ایرو پنج مهیه هم جبو هایا گلی مجه چه ببه روزا اولی یک مهده هم چون مکتبه جبو به روزا جنگه جبو ما پرو مجه برنامه öğrenciye merrevanda mago haya ve j ave hebe haya ve j doğay hebe haya ve j israfe hebe jbo j bçukani pe zanebin ki haya mam j bi havije çebe roja daji ma aynı em çu mekteba me dora Diyarbakır dora sura ما به öğrenciye و به گله خوره ام گشتوی رسمی قروما ام کتن ما چوپا دورا سوره ما پاکش کر ما گوبره هیا گشاجی هب کی ایرو نه sadece ایرو روز گرک حروبه گره سه دو شش و پنج روز به امیرو به روزا جنگاهی روز بسبه از ایرو کاده ناوی عرده بسبه ایرو قدیه از ایجا باوی و گرک نوره به گرک به حروبه ایجا جبو هیا گلجیه هبه زانبه ایرو روزا در دوره روزا جنگاهی پرگرینگه موی روزا مگو گرک گش لبسقلی ساربن هم دومان نکبر سرناف باجر هم دنگ قرنایا تنبه هم جبو هوا سپور هم جی هوا پاکش موار کرد پرزی خوش بو ایرو جی پنجه مهیم ایرو هندور دیاربکر لپارقا قیا پناره که میدان پارق مجرد بیجه ایرو تبی گلی ما تبی öğrenciye me tabi kurume me saat çarada kış lüedrene evli ve heşte yek bajarı me de behevre heşte 1 milyar
gavê bêavetin em jî divê dirê de dawî em ji gavê me qediya em ê derbasî parkê bibe ji bo me etkinlik me çêkiriye standê me heye me çadir vekiriye hem ji bo gel pê zanibe ava îsrafê çawa tê kirin av çawa tê paqij kirin ka çawa tê avêtin qutiyê me jî li wê dirê ne em ê vê we piştî we vê veya qedan we ji derve anî ka derket hûn ê bavê veya ya jî hûn ê têx poşetkirinê dwêrê de jî em ê hinek ji wan revan tiştana jî bêjin Hûn ê nîşan bidin yani çawa çê erê nîşan em ê bêjin dana di hundur wan mikrofon ve dabû cem gelê me jî yani pir tiştê xweş dibêjin pir xweş dibêjin yani çünkü av û temîzî îro destê me re deyê gerek di vê roja jingahê de gerek me re ava xwe miqate be li çemê xwe miqate be gerek me re dizeyî dibêj ya damlak ya dibe tonek avê xira dike ji ber wî havî gerek me re van cê xwe temîz bigire yani paqij bigire bi vî şeklî Belê mamoste peki ji bo em bêjin me behsa avê kir lê hinek jî behsa behra bikim wekû hûn zanin par gelek müsilaj behra hatibû yani pêk hatibû belê hate paqij kirin lê vê zirarê gelo da em bêjin behran û ew masiyê tê de em bêjin ew ajalên tê de ku dijîn hinek jî em behsa avê bikin çawa hat paqij kirin xebatê çawa hatin kirin îro müsilaj pir sornek girîng bû ji bo Tirkiyê di nav cîhanê de jî navgir çünkü di carkê de derdorê me qon gişî bû müsilaj ve esfafê avê de giş kir a behrê de giş kir tabi di dundur behrê de gelek resesîf hene mercan hene em bêjin yosin em jêr dibêjin van hine berînga jêr digotin hine taşk vana giş hene tabi vana cê masiyayê jiyana wan cê wan xera bibe ew jî bi çavê xera dibe mere bela li behrê xwe nanere yani çitêk ev destê me mere bavê hundur behrê doru behrê de fabrîqe hene van fabrîqe van bermayê xwe davêjin nav avê cana gelek belkî di hundur bernameyê de bêje vê qet jî yasal îzin tune îzin tê stendin ama bi çavê distîne em dibêje gerek tu vê bermaya xwe tu paqij bike dawî kê bide behrê efsafê erê madê wê em nimûnê wan distîne em ja hinek jî di binê re di here vê cê me îzin dayî diteqîne yani bi dizî davêje çünkü wê çakê bi dizî navêje mesrefa wî zêdeyî yani erê tabi vegerandina wê pir mesrefek zêdeyî ja di binê re davêjî ya jî dibêje zîro veya naşixulînim şey işçiler dibe her bira kes tuneyî bavê bira behrê tabi davêje cî digire xwe ve nagerin çünkü cana pêlê behrê heye wan ji bira dibe nêzîkî 1000 kilometre şûn de ama cî de dimîne cî de wê çakê ma di hundur de masî hene masî cê hêkê wan e cê çêlkê wan e cê virayê cê xira dibe xwejûra derdixe piştî derdixe dûra de jî müsilaj wan çêdibe yani efsaf de giş dibe yani em jêr dibêjin teknik tabîr dibe nitrifikasyon yani efsafını değiştirme tabi bakanlığa me xurtı bakanlığa me heştê û yek bajarî em personel olarak em du meha giş çûvêdirî em giş tabi em nav behrê de anında du nav behrê de wê misilaja hat mêjantin sten du hefte berê bû el bakanlığê bû guana dîsa masiyê me yavaş yavaş xwe rê didin dîsa hatin ji bo hêkê xwe dîsa hatin cê xwe berê îja tek hêviya me ji gel bira behrê me gemarî nekin
يعني باني وقتی تعطیلی دو مهدنی و تعطیل دست بیدکن تابی جبو قزنجا خو حرس شي دکن ساحله و داویش دبیم چوان بر بحرینه ناگیجه işçici xonagini, emji xonagini ji ber wî havî gerek mere hinkî zêde hesas bi ser vî xonî. Divê ji her alî de yani insan Ama paqij bi ez kanim veya bêjim ez jî bîrekî bakanlığê me îro sorna misûla jê qediyayê. Qediyayê çünkü bi nêzîkî 35-40 fabrîqa hat girtin. Cezakî mezin jî dawan çünkü mana got ya em dibêje vira وقت مالك تو سي وديت يا سالة ودا كيش تو كقاچا خطا قاچاغي الخويدري tabi Van bajarın kızanı müdürlük zanı bakanlık zanı hemen vanda kapat kırın jana çok şükür sornama müsülajı qediyayı. بله مامۆستا بڕاستی جی تابی خەباتên gelek hêjane ez barim ema got ji bo gel me got hûn dikarin pirsê xwe ji me bipirsin divê mijarê de ez ê jî niha binêrim ka peyamê ku ji me re hatine pirseke ku gel ji we kiribe ez ê jî ji we bipirsim îro roja me got jîngehê Serokkomar Erdogan jî peyamek weşandiye ez ê behsa peyama Serokkomar Erdogan bikim dibêje ji bo van roj van nîmetê ku xwezayê daye me em gelekî kêfxweşin û hêvîdarin ji bo me jî gelekî giring e gotiye paqijiya jîngehê baldarbûna jîngehê her wiha dibêje ew pirsgirêkên ku ji aliyê însana ve derdikevin ew pirsgirêkên ku em însan dikin çi qas em wan kêm bikin wê ew qasî baştir bibe û ew tehrîbata ku em didine xwezayê em kêm bikin wê xweza jî ji me re tiştê xweştir bide gotiye de peyama xwe de peyameke dû dirêj nivîsandiye divê mijarê de li heştê yek bajarî li heştê 1 milyon metrekare millet bahçesî gotiye an jî em bêjin baxçeyên milletê wê hatine ava kirin hedefa me dibêje ev em ê li heştê yek bajarî heştê 1 milyon metrekare millet bahçesi ava bikin projeya me hedefa me ev gotiye em jî bêjin înşallah Xwedê Teala qewetê bide birastî gelek hatin çêkirin li gelek bajaran gelek baxçeyê xweş hatine çêkirin ji bo gel herê bi rehatî li wan dera binêrê leşkerema xwe dema hûn diçin wan dera hûn mangalê çê dikin ez jî we hişyarî bikim çopa xwe navêjine derdorê ew cihê xweş ji me re çêkirine hûn jî xera nekin em bêjin newsa mamoste gotinek wê dawî hebe ez jî we bigirim ez gelek spas dikim mala we ava îro roja jîngaheyê sala Çinê belkî bütün Türkiye bütün dünyada gelek daristanê me haşewtandin dana bahsa piknikê kir te bahsa wê dirê kir em ji gelê xwe dibêjin hûn çi wê dirê bira lêm qatebe çünkü dur çıkama sıfır bermaye de en önemli ji tonek bermaye hevdar xelas kirin. Yani bi gorî vê bermayê îro heta îro bina vê saetê de me nêzîkî 25 milyon dar me xelas kirî. Bi saya van proje. Bütün Türkiye'de sayede proje. Ve işte de bahsa Emine Erdoğan jikriro Diyarbakır'cı seçar millet bahçesi mehne. Tamamıyla jibo gel pır hoş bu bina mere frede be merezanı şenayi merezanı hoşiyi. Peyva xwa daviye dise dibêjim bence hazirane roja cihana ya jingahê ez pîroz dikim bi havî. بله گلک سپاس کم مامۆستا ماڵەوە ئاواژ بەر کو هات ئەم ئاگاهدار کردن تەماشەوان ئاگاهدار کردن ئیشەڵە ji wir şunda xwezayê me baştir bên bêj em gelek spas dikin mala ava ez ên haberê xwe bidime wanê wek min dizanin li wanê aktivîstên behra wanê hene ji bo ku wisa balî bikişînin ser paqijiya behra wanê her tim çarekiyan li dar dixin bi boneya vê rojê jî dîse çarekî gerek çarekî li dar xistin lê ez ê jî bi saya vê rojê dixwazim wisa dîme nexweş ê behra wanê bênim ser ekranê hilatina rojê kêlî bi kêlî hat qeydkirin ew dîme jî em ê bênin ser ekranê bila gola wanê paqij bimîne lê ne tenê ya wanê bila yê hemû Tirkiye paqij bimîne û ez xatir ji we dixwazim bi van dîmenên xweş roja we ya xwezayê ya jîngehê jî pîroz bê bi xatirê we.